باش پیواژوی آشتی و چارەسەری ئێدی دکەوە یەک سالیya xwe temam dike lewra sala Pardî. Yekê cotma 2024 da divekirina Meclisa Tirkiye da Serokê MHP Dewlet Bahçeli û çûdibû destê Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakir hanû parlamenterên Dem Partiyê girtibû pişteveyekê jî di dawiya meha cotmehê da jî 22 cotmehê da jî daxuyaniya Serokê MHP Dewlet Bahçeli ku bo bang li Öcalan kiribû. Pişteveyekê jî îdî baweka fermî pêvajoya aştî û çareseriyê dest pê kir saleka derbas bû. Îro jî rojekî gelekî giring ji bo siyaseta navxweya Tirkiye lewra îro Parlamentoya Tirkiye piştî navbereke di mehûnîvan dest bi kar û xebatên xwe yên yasayî kirin. Ji loma jî hêvî û bendewarî jî ji pêvajoyê gelekî zêde lewra Komîsyona Aştî û Çareseriyê hevdîtinên xwe hema temam kir. Sibê wê hukuk nasan gohdar bike pişteveyekê jî wê raporeka aştiyê wê pêşkêşî parlamentoyê bike û tê çavarêkirin ku zemîneke yasayî bê amade kirin.